Di 40 saliya xwe de careke din bav bûn. Ne rojeke asayî ye ku li temenê mirov zêde dibe kurê min. Hin zarok tên dinyayê. Hin zarok jî dile westiyayî yê bavê xwe ji nû ve bi jiyanê tijî dikin. Min berê jî bavîtî nas kiribû. Lê dema ez li benda te bûm, cara yekem dizanibûm ku ez bi hemû dilê xwe amade me. Berî ku tu were dinyayê, dema min ji te re nav digeriya, dema min ji bo te siberojeke ku li te bihata xweş difikirî. Ez ne tenê li benda te bûm. Ez li benda bavekî çêtir jî bûm ku dê bi te re were. Berî ku tu were dinyayê, min dest pê kiribû te di nav jiyaneke dirêj de bibînim. Min xeyal dikir ku rojekê tu mezin bibî, ku tu jî li çavên zarokekî binêrî, wekî ez li çavên te dinêrim. Ku tu mala xwe ava bikî, ku tu bi destên xwe jiyaneke germ bikî. Tu vê niha bi tevahî fam nakî, belkî rojekê, dema tu jî di 40 saliya xwe de li çavên zarokekî binêrî, wê demê tu ê fam bikî mirov çawa ji nû ve tê dinyayê. Zayîna te çiqas xweş li roja dayikan ket. Berî ku çavên te li ronahiyê vebin, tu wek biharê nû di dilê dayika te de û di dilê min de hilatî. Rûyê te yê wek melekan, kenê te yê şîrîn, di nefesa xwe ya yekem de hewaya mala me guheran. Tu mezin bûyî, lê te ew şahiya yekem qet ji rûyê xwe kem nekir. Wek navê xwe, te aştî anî malbata me. Hestên belavbûyî, dilşikestiyên kevn û her tiştê ku di hundirê min de li hev diketa, bi hatina te hêdî hêdî bêdeng bû. Dema tu hatî dinyayê, Ez jî bi xwe re aştî bûm kurê min. Xwe lêborîn, ji xwe hez kirin, ji nû ve dest bi jiyanê kirin, min bi hebûna te fêr bû. Dema tu piçik bûyî, bêhna şîrê ku ji çermê te yê nerm û reşa bilind dibû, min dikişand hundirê xwe, nefesa te ji min re wek ava ciwaniyê bû. Her şev te li ber singê xwe digirtim. Û bi te re radiketim. Her sibe bi rûyê te yê bi ken şiyar dibûm. Wê demê min fam dikir mirov carênan ne ji salên xwe, lê ji nefesa zarokekî ku ji dil hez jê dike, ciwan dibe. Ji wê rojê ku te cara yekem got bavo, ez bi te re dimeşim. Ji wan gavên biçûk ên ku te bi lez ber bi min ve avêtin, heta roja ku te bê ketin meşîn fêr bû. Di nav jiyanê de destê min her tim bê ku xuya bibe li kêleka te ma. Carinan di goşeyeke êşê xwe de, rojên ku tu jî dê salan bibînî difikirîm, min xeyal dikir ku rojekê tu zarokên xwe, heta neviyên xwe di himbêza xwe de bigirî û bikenînî ku tu jî ji cihê ku ez îro li te dinêrim, bi evîn li jiyana xwe binêrî. Belkî ev niha ji te re hinekî xuya bike, belkî wek gotinên pir kev û wek gotinên bavekî bikeve guhê te. Lê rojekî dema tu ji bav bibî, dema tu di çavên reşên zarokê xwe de ew mucîzeya bêdeng bibînî ku mirov li ser lingan digire, wê demê tu ê min fam bikî, ne berî wê. Kurê min, tu ew hêz î ku hundirê bavêkî tijî dike. Tu ne tenê şahî yî, tu nefeseke pak î ku tîne bîra mirov ku ew hê jî mirov e. Di bavîtiyê de carînan ez kêm mam, hin rojên ku diviya ez di keleka te bim, ez li ber westanê bi jiyanê têk çûm, demên her bûn. ku min nikarî qasî ku te heq dikirî demê bidim te. Lê te heta ji bo ku ez vê wek barekî giran hîs nekem di temenê xwe yê biçûk de dilekî mezin hilgirt. Wekî tu ji dayikê vedizanibûyî mirov çawa dikare bavê xwe kêfxweş bike. Ji ber vê yekê ez ne tenê ji ber ku tu kurê min î ji te hez dikim, ez ji bo mezinbûna bêdenga dilê te jî ji te hez dikim. Bi te de ez berdewamiya bavîtiya xwe dibînim. Lê ne tenê berdewamiya wê, tiştekî ji wê çêtir jî dibînim. Bavîtiyekê germtir, sebirdartir, tijî evîntir. Her car ku ez li wê malê difikirim ku rojekê tu dê bide zarokên xwe, di hundirê min de aramiyek bênav mezin dibe. Ji ber ku ji bo bavekî di kurê xwe de dîtina xwe ya çak bûyî, yek ji mezintirîn diyariyên jiyanê ye ku jiyan dereng dide mirov. Îro tu 18 salî yî. Dinya êdî te wek xortekî ciwan dibîne. Lê ji bo min, tu hîn jî ew zarok î ku bi çavên xwe yên nû li ronahiyê vebûyî wek biharê aştî anî mala me. Ez te hez dikim kurê min, bi rojbûna te pîroz be. Çiqas xweş e ku tu hatî dinyayê, çiqas xweş e ku tu kurê min î.